وكذلك ندعو روسيا الاتحادية والتحالف الدولي بقيادة الولايات المتحدة الأمريكية مدنية لتفقد سير عمل الإدارة في المنطقة. ورغم إبرام اتفاقات دولية في حينه لوقف إطلاق النار لم تلتزم. Sekna me li ber Mumesîleya Umum el-Mutehîde li bajarê Qamişlo wek partiyên siyasî 33 partiyên siyasî îro li vê derkê daxuyaniyek ji bo raya giştî hate dayîn. Ji bona bi rastî ev êrîşên dewleta Tirk ê bi rojane bi kar tînin li heremên Bakur û Rojhilatê Sûrî û bi rengekî bi rastî pir xurt û bi em bêjin bi şidet û bi teksîf kirin û bi taybet bûyerên ku doh çêbû li ser hevalê me ew êrîşa doh li ser hevalê me bi belafirê dewleta Tirk netîca vê êrîşê di hevalê jin jiyana xwe ji dest dan û hevalkî zilam jiyana xwe ji dest dan hevalê wanî çara jî ew jî birîndar bû. Ji xwe banga me ji vê daxuyaniya ji bona raya giştî gi îro wek em bêjin saziyên mafê merova, saziyên rêxistinên jina ser asta cîhanî û dewlet em bêjin wek Amerîka û tehalif wek Rûsya û her kesê îro dewletê gi manîne bi şe'nê Sûrî gi îro karibin dext gel dewleta Tirk bikin û gi bihêlin va êrîşê xwe li ser heremê me bisekinîne. جرائمها بحق الشعب السوري وبشكل خاص في شمال وشرق سوريا. Binpêkirinê wê û dîsa bi sedemê wê pêçava sê hevalên me şehîd ketin. Hedef û armancên dewleta Tirk em dizanin yanî çawa ku di destpêka şoreşê êrîşî vir kirin, çawa ku piştgiriya DAIŞ'ê kir, çawa ku projeyên DAIŞ û DAIŞ bin ket jî êdî dewleta Tirk bi xwe jî êrîşên va herêma kir. Yanî dewleta Tirk hedef û armancên xwe wadih e, zelal e ku çawa dixwaze destpêkê de vê projeyê bin bixe. Her wiha çawa ewlehiya herêmê yê ku gelê herêmê bi xwîna zarokên xwe dikarîbûn biparêzin vaqa sala, dixwaze ewlehiya wê bin pê bike, koçberiyê çêke ji bo gotkarî bê bi awayekî rehet derbasî vê herêmê bibe. Bi taybet êrîşa ya ku do hat kirin hevserokê kantonê, kantona Qamişlo ya ku bi hemû komîteyên xwe milê xizmetguzariya gel de, milên ez bêjim xedemî ne, milê çareserkirinê ne, milê rêxistinkirinê ne, hedefgirtina va jina ji ber îro dizanin di pêşengtiya jin de şoreşa Rojava dengê xwe di dinyayê de îro jin pêşengtiya rêveberiya xweser dike, îro bi jin pêşengtiya projeya demokratîk di civakê de dike.